Ateş meşalesi yolda. Radyoya denge gel, denge azadiyeye. Jinavendan uçuyana radyoya denge gelden başkodarın heceyru sezde hicot me 2024 yekşemli Brüksel'e saat sezde lamede çağırdı. Hemen uçuya navaroje peşkeş bikindem dama azadiya reber apoya. Endamı komiteri ve bera PKK Murat Karayılan radyoya denge gel ahivi Karayılan diyar Kerkud ve herkes tevri pengavaj bu azadiya reber Abdullah Öcalan ve Benugud reber apona aslamaya azadiya reber apo azadiya civakeye. komplo ki daha lehezin navnetevi da hati rexistin kirine az bütündi ve komploya şermezar dikin. Komplo de şahsi reberapo da liser geleme dahatiya geleme erişeke bebakt bu lehemberi ve ev kahramanın bi duruşma hunu kanın rojama tari bikin بدن آخا کرن گلوکک آگر وسا برخدام بره خستی از وان همه بیرتین دجمن دخواست خطا ربر اپو تفگر آمه جبنی دا تنه بکی الهم بری و ربر اپو به شوازه کی آورته که کسی هیوی ندکری به نزکمونه که داهیانه اف داریتیا زندانا ایمرالی کر روناهی لور شوق خدا توایی کردستان و دو راجدا توایی جهان بخارا پارادیگما که نو آواکر هیا که امرالی هبه هیا ریبرا پو به فیزیکی آزاد نبه افته واتای خواه کمپلوجی به داوی نبه بردوامه ریزدار ماسیمو دلاما دو وقتا خدا جی راستی خودان سکنک بو هنک هولدانی خواه چه بو فقط آنها جی هنک تشت کفش کرن سروک امریکا بیل کلینتون لمگریا جمرا گو دوه تو عبدالله اوجالان رادستی ترکیه بکی فرمیجی وسه هاته اشکره کرن وکی مگو جخواه مواد زانه بود اما وسا یکی فرمی بیزاد خست روژه و اب گرینگه مزکن 26 سالن گله ما اف قبول نکری و هرول لکولانه 2011 دا و چاقه تفگر کامپانیا که امضا توب کرد عبدالله اوجالان ایرادان من سیاسیه سر ویهمی کامپانیا برای خست 10 میلیون کس امضای خواه بنخست و او امضانه همه لبروکسل لنوتر هات رسمی کرن ناهین ده قاسه نوتر بروکسل ده وکی بلایه که دما که داعش در کت و ارته ای که داعش تصفیه کری در ریز یکم ده ریبرا پورده یعنی هم به بانگا چه کری و اشتر روشا آورته اعلان کری و همجی به ایدئولوژیا پیش خستی او ایدئولوژیا که به فدایانه لهمبر داعش پیش شرحات کرن که نه او ایدئولوژیک سکنا با وسا بوی رنگی مداخله شنگاله ندهات کرن بوی رنگی او برخدانا کوبانی دیروکی نممکنه باهتا کرن یعنی لازم افرده ام که مای خواب ببینن وکی تفگر ام که مای خواب ببینن وکی همه ولاد پاریزی دبه و که مای هی ببینن گلک کسی زان سیاست مدار نامه و شاندن خالی درکتن چه بو گل ما بشتاری بو اما جار دیجی کمه جبوه نها ام دکبن قناغا که نو سالا دویم
yani de sala duyam da براستی ام هنزه ده گش بکن ده همه ولات پاریز همه دموکرات خاص هنزه ده فداکاری پیش بخینن وکی تکوشین هیم بلند بکن جبو که براستی سردمک نو پیش بکوه Gel ji bu biçin Amedê li dijî astengên polîsan li ber xwe didin ji bo rakirina têcîtê û mîsûgerkirina azadiya fîzîkî ya rêbera Pû û çarêseriya pirsgirêka Kurd. Îro wê li Amedê mîtîngeke mezin tê li darxistin. Welatiyên ji Çanakkale, Balıkesir, Ankara jî ji bo çûbûn Amedê derketin rê diketina navçeya Karabacay a Bursayê de ji hêla polîsan ve hatin astengkirin. Gel jî li dijî astengên polîsan dest bi çalakiyar û niştînê kirin. Ji navçeya Geverê jî gelek kes ji bo tevlî mîtînga Amedê ve bi waseyên taybet derketin rê. Bi sedan polis bi wasiyetên zirxî hemûriyên ber bi avaya Dem Partiyê ve Geverê diçin girtin. Gel û endamên partiyê li dijî astengeya polîsan da xuyanî dan û çalakiyar û niştînê pêkanîn. Endamên mesadayekên aşçeya Geverê tevî hemû astengeyan li avaya partiyê hatin bahev û bi dilîlî duruşmen helwesta polîsan şermezar kirin. Endamên mesadayekên aşçeya Geverê Muhsîme Yaşar bank li polîs û leşker û hemû mirovaniyê kir ku li hemberî aştiyê nebin asteng. Pişta xaftinan gel dest bi çalakiyar û niştînê kirin. Li Ankarê jî gelek kesên ku li parka Kurtuluşê kom bûn dema ji bo mîtînga Amedê derketin rê ji aliyê polîsan ve hatin asteng kirin. Girsiyek ku hat asteng kirin da xuyaniyek de û çalakiyar û niştînê dan dest pê kirin. Berdeka jirana Dem Partiya Ankarayê Nebahar Çalpan axivî got em qebûl nakin ku siber rojameya azad bi vî awayî were asteng kirin. Hevserokê Komîsyona Zarokan ya Dem Partiyê İhsan Zeylan jî axivî got li Tirkiye demokrasî û mafê mirovan hatiye tûnekirin. Em vê bêhûkî şermezar dikin li dijî têcîta li ser rêber Abdullah Öcalan li dijî zextên li ser jin û zarokan em ê heta daviyê têkoşînê bikin. Girsiya gel duruşme bers kirin û çalakiyar û niştînê pêkanîn. Belê godarên jewek ku hûn ji dizanin îro li Amedê mîtîngeke mezin tê li darxistin li dijî têcîtê ji bo azadiya rêber Pû û çarêseriya pirsgirêka Kurd mîtîngeke mezin tê li darxistin lebelê faşîzma AKP MHP polîsên Tirk riyên ku diçin Amedê hemû riyan girtine û nahêlin gelê ku berê xwe dane wê derê ji Mêrsîn, Edene, İstanbul, Alanya, Antalya, Bursa, her wiha İzmirê, her wiha bajarên Tirkiye û bi giştî gelanperiyê Bakurê Kurdistanê riyên ku diçin Amedê hemû dergirtine û nahêlin gel bikeve Amedê Hundurê Amedê lebêle aniha dîmenek pêşame heye û ber AZC plaza heye Amedê li wê derê bi hezaran
به هزاران کس آنها دوان کلیان دلوه داره کم بونه و بندا دستورداینه لبله پولیس ترک دستور نادن و پفچون جیهه هروها نونرین پارلمانتر جیهه هنه نونرین پارتی جیهه لوه درینه بر آزجه پلازن و به هزاران کس آنها لوه درینه گووند دیگرن و لدیجی تجریت دروشم برستکن بیجی سروک آپو برستکن ام تجریت قبول نکن برستکن هر وا برتکن دایکان هیه برتکن جن و جوانان هیه و به هزاران کس نها لبر آزجه پلاس کوم بونه و امیجی بشوپینن دم پیشم ساعتن پیشامده و داخویانی کو بدن امیجی یکسر ام بره خو بدن و دره و امی بشوپینن هنجی گودار بکن لبله آنها گرسه سکنیه و رونشت هنک کمرونش نه هنک گووند دیگرینن لبله آنها دوان کلیانده تو داخویانی نینه دمال داخویانی وری داین اما یکسر بر خوابتن آمده ام بنوچین خواب بردوام بکن Riçalekeren Edene u Mersin'e protestoya Astenga mitinge azadiye kesenci bu beştariye mitinge azadiye yala amedece Edene u Mersin'e derketine rejaliye polisan ve jahatın astenkiren. Gerseye gel bu duruşmen helvesta polisan protesto kiren. Hevseruk eden partiye Edene Seyfettin Aydemir helvesta polisan şermezar kere gud. Xwed derketin ali mitinge azadiye, xwed derketin aşti u azadiye, xwed derketin ali irade çariseriya demokratike. Tecrit ali serbrez öcalan bandore lehemu qadeyin jiyane dike ku ev tecrit bidawi be ve her tim gef li ser nirxên demokratik û azadiyan hebin. Lewma em ê di mîtînga azadiyê de banga adalet demokrasi û azadiyê bikin. Em ê îradeya xwe ya çareseriya demokratik raber bikin. Piştî daxuyanê çalakiya rûniştinê danê dest pê kirin. Li Mêrsînê jî şêniyên ku birêk kevin rastî astengiyan polîsan hatin. Welatiyên ku ji taxên cuda yên bajêr xwe dixwestin bi otobîsan ber bi Amêdê ve bikevin rê ji hêla polîsan me hatin rawestandin. Li ser astengkirinê welatiyan li pêşiya avaya Dem Partiyi navçıya Akdeniz'e çalakiya rûniştinê darxistin. Hevserûkê bajêr Reşat Ayşan helwesta polîsan şermezar kir got ayiştî tenê bi azadiya fîzîkiya rêber Abdullah Öcalan pêkane. Raporan eteveyni yekbuyi bi cezayên disipline hevdîtin nayên sîrûdar kirin. Komîteya Litîjî İşkenceya neteveyni yekbuyi bi raporeke balkişanı ser pergala qirkirine û işkenceya li İmralî û destşankirin ku di encama cezayên disiplinê de mafê hevdîtina malbat û parêzeran nayê sînûrdar kirin û 65 peşniyar ji Tirkiyeyê re kirine. Di raporê de têgotin ku divê derbarê işkence û muameleya xirab de lêpirsîn bêne kirin û li gorî protokola İstanbulê dê bê lêkolîn kirin û darizandin. Divê hêzên ewlehiyê ku suç dikin bi taybetî yên ku sucê îşkence dikin werin darizandin û ceza kirin. Divê li gorî protokola Minnesota hemû mirinên di girtîgehê de ji aliyê saziyeke serbûxa ve bên lêkolîn kirin. Divê qanûna erk û salahiyetê ya polîsan li gorî peymana mafê mirovan û li gorî pîvanê navnê tevî ji nû de werê amade kirin. Komîteyê diyar kir ku di girtîgehên tîpa sê û yê û girtîgehên din de girtiyên bi tena serê xwe di hücreyên yê kes de digirin divê ev kiryar ji holê rabe. Lêgerînên tazî û muaneya kelepçekirî rê li ber fikaran vedike û divê werin terk kirin. Divê rê li ber berdana parêzvanên mafê mirovan rojnamevan û girtiyên ku bi bahaneyên siyasî berdana kesên cezaya xwe razane ne girtin divê rêgezên Nelson Mandela li hemberî girtîgehan esas were girtin. Di rapora Komîteya Netewên Yekbûyî de têgotin ku divê girtiyên ku cezayê hetayî li wan hatiye birîn piştî demeke maqûl serbest bên berdan. Komîteyê balkişan ser tecrîta li ser rêbera û dibêje di encama cezayên disîplînê de mafê hevdîtina bi parêzeran rernayê sînûrdar kirin. Divê Tirkiye hêsankirina serdan û danûstandina Abdullah Öcalan, Hamidê Yıldırım, Ömer Hayri Konar û Veysel Aktaş yên bi malbat û parêzerên xwe re hêsan bike û sînûran ji holê rake. Serokê TİV Metin Bakkal jî derbarê raporê de axivî got divê Tirkiye di çarçoya peymana li dijî îşkenceyê de erkên xwe bicih bîne û pêşniyarên netewên yekbûyî li ber çavan bigire û demil dest gavan bavêje.
Komployane hecotmê pêşengiya jinan hat protestokirin Kurdistanê û dost wan li ser banga tevgera jinên Kurd Ewropayê TJK li gel bajarên Ewropa komployane hecotmê protesto kirin. Li Swêdê paytexta Stockholmê girsiya ku li qada nora band Konkon bû heta bi parka nar Moskov meşiya û mîtîng kirin. Li ser navê tevgera jin Swêdê Ayşe Dîdar Axivî got divê jinên ku jinên tevaya cîhanê ji azadiya rêbera Poko xuşkûbratiya gelan esas digire têkoşînê bike. Li Fransa li paytexta Parîsê û bajarên Mantes, Marsilya jî bi hezaran kes bi pêşengiya mesajînê ya Arîn Mirkan komployane hecotmê bi meşeke girsiyê protesto kirin. Li Almanya bajarên Frankfurt, Stuttgart, Kiel, Erfurt, Dresden û Düsseldorfê Kurdistanê û dostên wan li qada alt operkom bûn û komployane hecotmê şermezar kirin. Li Norveç paytexta Oslo jî Kurd û dostên wan komploya navnetewên hecotmê bi şermezar bi mîtîngeke şermezar kirin. Di mîtingê de li ser navê Partiya Sor a Norveçê Aram Saharî û li ser navê Solidarit Med Arlarint Ask axivî û daxwaza azadiya rêber Apo kirin. Li Swîsra bajarê Baselê di çarçoya pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd tê çarêseriya siyasî bi hezaran kes li hev kom bûn û daxwaza azadiya rêber Apo kirin. Li ser navê Partiya Basta ku ji Partiya Pêşeng ên pengava ji rêber Apo re azadî ji pirsgirêkira Kurd tê çarêseriya siyasî dimeşîne Tanju Sürî jî axivî got fikrên Birêz Öcalan ji bo aştî û demokrasiyê giringê divê demil dest were azad kirin. İnisiyatîfa Amazîkê got Abdullah Öcalan xwedî projeke fikir û kilîda çarêseriyê ye. Nûnera Amazîkên Misrê El Hurriye El Em Emenî Elweşahî têkildarî înisiyatîfê û armancên înisiyatîfê ji ajansa Anefer axivî. Emîne Elweşanî got înisiyatîv ji bo piştgiriya tevgera Kurd ji gelek çalekgerên tevgera Amazîkê hate avakirin. Li ser bêngeha baweriya me bi mafê mirovan û giringiya doza Kurd me ev înisiyatîv ragihandiye. Emenî got ku rêber Abdullah Öcalan ne tenê lîdereke siyasî yan jî leşkerî ye, ev filozofeke û xwedî projeke fikrî ye. Fikrên rêber Abdullah Öcalan ji bo çarêserkirina pirsgirêkên rûşata navîn esas e. Emînê herî dawî got dibêjin gelê Kurd û gelên Amazîkê çêwîne rast e. Erdnigariya me ji hev dûr e û tu carê hevdû nedîtine lê gelek dozên me dişibin hev divê ji bo doza her du gelan çarêserî bêdîtin û divê ev çarêserî dereng nekeve. Gelê Amazîkê piştgiriya gelê Kurd dike û dibêjin xebata hukûqî siyasî û dîplomatîk xebatên hevparin û Sûdê didine doza her du gelan. Li gorî bernameya înisiyatîfê li ser asta çandîr çepemenî hukûqî felsefeya rêbera û doza Kurd li welêt li dewletên Amazîk li hene bi wan bide nasandin. Ciwanên Başûrê Kurdistanê jî têjî ya li ser rêbera Polîçayên Givêje ya Silêmaniye bi dehan şitlên daran çandin piştî dar çandinê ciwanan daxuyaniyek da di daxuyanê de hat gotin ku yên ku pêşengiyê ji doza azadiya Kurdistanê re kirine yan hatin şêdxistin yan ji bi komploya hatin girtin û nûmuneya herî berbiçav ji rêber Apoye ku bi komployeke navnetewî dîl hatiye girtin. Ciwanan di dewama daxuyaniyê xwe de gotin xwestin di komploya dî jî rêber Apo de ji bo doza azadiya Kurdistanê astengiyê çê bikin. Ji bo vê pêwîst e herkes dixwaze jiyanek azad û demokratîk bijî û komployê baş fêm bike û xwedî helwest be. Em bank li gelê Kurd dikin di jî xiyanet û êrîşan xwedî helwest bin ser li ber tê êrîşên dijmin netewînin û xwedî li çend dîrok û xwezayê Kurdistanê derbikevin. Eger dijmin her roj darek me bişewitîne em bi sedan darên din biçînin. Herî dawî hat gotin dijmin çi qasî êrîşan bike pêwîst e em bi têkoşîneke mezin bersiva komploya di ser rêber Apo bidin. کۆمەڵێک گەنج هەساوی مەسازانی دارناشتن لە بناری گۆیژە کە ئێوە خۆتان زانست سوپای داگیرکەری تورکیا ڕۆژانە سەداها داریە ماسووتێنن ئێمەش وەک پەیامێ بۆ ئەوان لەگەڵ ئەم گەنجە خۆشەویستانە کۆبوونەتەوە لێرە ئەگەر ئەوان ڕۆژانە سەداهان داریەمە بستێن ئێمە ڕۆژانە سەداهان دار ئەنێژین بۆ سەوزکردنی کوردستانەکەمان بژی کوردستان بژی سەرۆگاپۆ بژی نەو گەنجانێکە لەگەڵمانان لێرە کە ئەمە پەیامێکە بۆ سوپای داگیرکەری تورکیا کە ئەوان ناتوانن کوردستان ئێمە لە ناو بەرن. Divê ji bo rêber Abdullah Öcalan li dadgeha Adaletê ya navnetewî
eniyek be avakirin. Hukuknasen kantona raqedes şankerin kure berapo bu ki adil nahate darısandın hukukun devede datya adaleti yanav netevide jibu parasına Reber Abdullah Öcalan eniyeke hevgirti وری آواکرن شهرمند یکیتیا پاریزر آهرم با کروشات سوریه فیراز جمع گود ریبر عبدالله öcalan جبر کو خود فکر کیه و شپرسکی کن رشتا ناوین چاره سری دانه جالی دولتن کاپیتالیست و گلادیو و هاتیه رواندن و رادست دولتا ترکاتیه کرن ev kiryare korsaniye و دوی حقوق ناسین جهانج bu azadiya fizikiye Reber Abdullah Öcalan çalakiyen xwe zede bike Firaz Cuma vuha devam ker dar zandına Reber Abdullah Öcalan şekleki datgih leşkeri bu u neheşten tu Parizer parasına ve bike Parizer Abdurrahman El Sayıcı god Armanca komple navne tevi çevisandına naslamaya gelen heremi bu u kanun navne tevibin pekerin dilgertina Reber Abdullah Öcalan süceke mezine vitene briya raman u Parizname xwe banga azadiya gelin bindes u azadi xwazan kir Lanqere u İstanbul'e banga berdana girtiye nexweş hat kirin komisyona zindana ihade u inisiyatifa ji girtiye nexweş azadi ji bu balebik şineser rewşa girtiye nexweş li İstanbul Ankara çalakili darxistan li İstanbul'da haftaya 655 eminde li ber avahya komile ya Beyoğlu'ya çalaki pekatin heberdevke HDK hevseruke giştiya ihade ji de navde gelek Parizvan mafemruman beştari çalaki bun ve haftayı derbare endama destere ve beriya ihade İstanbul'e Hatice Onaran akude de hecot daha tegirtin de agahidan. Heberdevke HDK Cengiz Çiçek Balkşan sergirtina Hatice Onaran Ugud, Hatice Onaran 6 saliye u duroj beryanaha hategirtin unhal zindan ajinan agebze teragirtin. Naxweşine pence şere roviyeye u jesedi hevdune rapora veya astengdari heye. Dve seride Hatice Onaran tevaya girtiye naxweş werin berdan. Lan Qareji inisiyatifa ji girtiye naxweş azadi de haftaya 527 min de li kolana Sakarya hatın bahev. Hevserüke şaxa ihade Ankara'ya Ömer Faruk Yazıcı Balkşanser revşa girtiye naxweş Hatice Onaran xwesku hemu girtiye naxweş demirte swere berdan. Cezayir Darvekirine Yeli Şerife Muhammedi Hatibu Birin ve Talbu Pariziri Çalıkvanı Mafejin u Karkeran Şerife Muhammedi Emir Reisan Ragihand ku Cezayir Darvekirine Yejibu Şerife Muhammedi Hatibu Birin Jali Dadki Habilintiya Reşte ve Hatiye Betal Kirin Parizvanı Mafe Muruvan Şerife Muhammedi Dikarna 2023 de bu bahane propaganda yalidi devleti Hatibu Bilçav Kirin Diçare Tirma 2024 de Jali Dadki Haşureşya İran ve Cezayir Darvekirine ne lahat bu birin. Xeletên wêjiyê yên Hüseyin Çelebi hatin belavkirin çalakiya Sûriye kemin ya ji bo xeletayîna wêjiyê ya Hüseyin Çelebi bi pêşengtiya jinên xwendekar yên Kurdistanê JGK ve di 12 cotmeyê de li paytaxta Almanya Berlinê hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê sînevîzyoneke li ser jiyan û têkoşîna şehîd Hüseyin Çelebi hate nîşandan. Pişê li ser navê komîteya amadekar axaftin hate kirin. Li ser navê JGK jî beşdar hatin silav kirin. Li ser navê mesajînên êzdiya Berlinê nûnere alkış axivî û berxwedana Şengalê û gerleyên azadiyê silav kir û helbesta fermanê dayê xwend. Piştre şanoya li ser jiyana hunermendê şanoya yekda hêvî hate lîstin. Piştî şanoyê hunermend Rûtînda Hozan Cömert, Talat Yeşî, Sihêda Guhewamî û Hozan Aydin strangotin. Xeletên wêneyê yên Hüseyin Çelebi di helbesta kurmancî de Mahmud Aba, Milan Eyüp û Welat Xerîb standin. Di çîroka kurmancî de Leyla Saraç, Eyüp Tungay û Ahmet Çelik, di helbest û çîroka bi Soranî de Pariya Fatahî Mokri, Dîmen Fathî û Rewwar Karamî, di çîroka Almanî de Lukas Helin Kurt û İlhami Aktar. Di helbesta bi Almanî de Eylem Kahraman, Nasıl Kabacam û Eren Candemir. Di helbesta bi Tirkî de Gulan Botan, Zeynep Nergiz û Salih Erol. Di çîroka bi Tirkî de Botan Bahos, Hüseyin Kuzucan. Di helbesta bi Farsî de jî Metin Hashamî Xelat standin. Belgodan jemen uçên nîv û pêşkêşkirin ana xatirê ve em ê mîtînga mezin ali Amedê em ê bişopînin dema ku daxuyanî were dayên em ê berê xwe bidin Amedê lê berê anha xatirê we de baş.
gerime nayi derman büküm birini em be desti haydi haydi lo bira haydi haydi le haydi iro roja qeyreti sıfra gelek derenge haydi haydi lo bira haydi haydi le haydi iro serhelmedi sıfra gelek derenge Karın zindana İmrani biştiğini mümkün hem de karın kella zulmü tevda hışini mümkün Maver hükümde hesap ve emme serkebir haydi haydi gelime haydi haydi birayme o megelek işime sero keme gürtibe haydi haydi gelime haydi haydi birayme o megelek işlerime ev faşizmdir serme çok kanlı verme dayni emme bejin hün farhedi tügeşte tabi haydi haydi helekma faşizm elveşi diktatör ve çok dayni gel be azadi şadi haydi haydi helekma faşizm elveşi diktatör ve çok dayni gel be azadi şadi نافي من نادي